مامۆستەیا زمانê Kurdî û endama rêxistina kulturî civakiya nojîn Soma Pûrmihemediyê li bajarê Sinê bi 10 salên zîndanê hate cezakirin. Soma Pûrmihemediyê de peyca xwe ya Instagramê de ragihand bi sedema endametî di rêxistina nojîn de beşdarî di ahengên keyfxweşiyên bi bûneya giştpirsiya Başûrê Kurdistanê û alîkarîkirina ziyandîtiyên erteja kirmaşanê û bersivdayîna pirsên îtlaat û dadgehê bi zimanê Kurdî ew bi têkdana asayîşa Îranê hatiye tometbarkirin 10 salên zîndanê bi ser de hatine sepandin. Ev mamosteya zimanê Kurdî dibêje berî destpêkirina rûniştina dadgehê û berî ku parastina xwe bike, dadwer jê ra gotiye ku biryar di derbarê dosyeya wê de hatiye dayîn. Li gorî biryara dadgehê Soma Pûrmihemediyê divê li zîndana kirmaşanê heyamê cezaya xwe derbas bike weke dûrxistin. Pûrmihemediyê dibêje ew ne dûrxistin e, ji ber ku çûna vê bo kirmaşanê nizîkbûne ji navenda Kurdistanê. Soma Pûrmihemediyê roja 18 meha yeka 2023 tevî çend endamên dinyên rêxistina nojîn hatin desteserkirin. Piştî 27 rojan bi kefalet hatibû azadkirin.